Zanîn û hêza leşkerî hevdu temam dikin. Yek jê kêm bê çênabe. Zanîn û hêza leşkerî her du bi hevdu re dimeşin. Balê xwe bide welatî welatên cîhanê, balê xwe bide dewletên mezin li cîhanê, zanînê xwe heye, zanebînê xwe heye û hêzê xwe heye. Vê dewletnê cîhanê ê hêzdar balê xwe pê diyê, eger zanînê xwe tenê hebe û hêzê xwe yî leşkerî tine bê, wê zanebînê xwe ne bes e, têrê nake. Ha îcar zanebîn û hêz, hêza leşkerî bi hevdu re dimeşin. Çê nabe yek ji yekî kêmtir bê. Îcar zanîn û hêza leşkerî hevdu temam dikin û em Kurd bi hewcedariya hêza leşkerî ne. Vî tiştî ku li Efrînê jî çêdibe ev yek çênabe em li ser husk dibin. Vî tiştî li Efrînê çêdibe divê ku çarak jê re were dîtin. Wê xayîna, wê pîsna, wê kesnê bê exlaq, bê dîn û bê wijdan, Îro berî siba gerek ji Efrînê derkevin û kesnê ku neheqiyê bi miletî me dike gerek hîn jê re sinorêkî dînin. Kesê hêzdar kesnê xwe dibînin xwedan hêz in, kesê xwe dibînin ku kanin bi hêza leşkerî rabin, hîn divê ku ji wan re sinorêkî dînin. Hîn gerek wana ji Efrînê û tevahiya Kurdistanê derxînin. Ev yek em nikarin li ser hiskut bibin. Îcar zanîn û hêza leşkerî her du bi hevdu re dimeşin, her du hevdu temam dikin. Yek jê kêm bê çênabe.